ئەندامن کۆنگرسی دوحپەسنا فەیسبووکێدان ji بۆ داخستنا 32 حسابên سەختە گومان هەبوو وان هەوڵە ئالۆزکردنا هەڵبژارتنên داهاتی ددا. ئەم دەزانن ئەو نەبتنە پرسا هەکردنا سیستەمن هەڵبژارتنê û navnivîskirînê ye belku handana dabeşkirinê ye di welatê me de di nav siyasetvan û welatiyan de. Ev platforma herî mezina mîdya civakî nikare piştrast bike ku ew hesab rastexwe girêdayê Rûsya ne lê dibêje ew heman şêweyê wan hesabane yên li St Petersburg destxistîne helbijartinên 2016 bi rêveberên Facebookê dibêjin Rûsya bi gelek rêkan destêwerdanê dike. It involved cyber espionage. Ev Sûriya zanyariyên internetê vedgere belavekirina datayên dizî, tekdana sîstema navnivîskirina dengderan û propaganda bi rêka internetê ne. Saziyê agahdariyan rastgone Rûsya ev karkirine. Li konferansekî parastina zanyariyên internet û kompûteran lê New Yorkê meznekar bi destên Emerîkî soza pêngavên kêrhatî dane ji bo parastina sistemê dengdanê li Emerîka. Welatên Yekgirtînê Emerîka ji destêwerdanê biyaniya her welatekî di hilbijartinê me de xweş nabe. Ne ji Rûsya, ne ji Çînê, ne ji Îranê, ne ji Korya Bakur yan her layenekî dî. Cêgirê Serokê Emerîkî Mike Pence got jî Emerîka nebez dê berevaniya zanyariyan bike belku dê bersiva wan jî bide. Ew roj neman dema neyarên me êrişên zanyarî dikirin û ji cezakirinê rizgar dibûn. Armanca me parastina Emerîka di serwer be di cîhana dijîtal de wek cîhana edetî. Şarizayên teknolojiyayê dibêjin naskirina hakkeran tevgera wan narawestîne. Ew zêde bûne û ji demê helbijartinan pêşkevtîtir bûne. Facebook dizîna zanyariyan weka berêkaniya çekan bilêv. Ev e wek tawana ye qet nahêt bin berkirin. Cêgirê Serokê Emerîkî got hikûmetê PTV bi alîkariya kartê taybet û hemû hawilatiyan heye ji bo alîkariya silametiya saziyên elektronî li Emerîka.